پیمانا جواکیا برێڤەبەریا خۆسەر و گوهرینên nû. Peymana civakiya birêveberiya xweser bi rengê xwe yê nû di demekanê nêzik de derdikeve. Tê gotin ku li ber maka qanûnên dewletên federal ên mîna Iraq û Swîsrayê hatiye danîne lê ji sedî sed ne wekî wan e. Gelo peymaneke çawa ye û çiyê nû tê de heye? Peymana pêşîn. Sala 2014 dema li herêmên Cizîr, Kobanî û Efrînê birêveberiya xweser hat ragihandin peymana civakiya pêşîn derkete. 2018 çaxa birêveberiya xweser Abakur û Rojhilatê Sûriyeyê hat damezrandin, peymana berê hat serrastkirin û wekî peyman û destûrname hat qebûlkirin. Herî dawî 15 tîrmeha 2021 birêveberiya xweser Komîteya Danîna Peymana Civakî peywirdar kir ku reşnivîsa peymanê ji nû vedeyne. 12 Sibata îsal Komîteyê reşnivîsa peymanê amade kir û ji wê demê ve ew reşnivîs bi dam û dezgehên birêveberiya xweser re tênî qaşkirin. Her wiha biryar e ku ev reşnivîs bi tevaya komela û saziyên civakî re jî benî qaşkirin, da ku li gor têbîniyan bê serrastkirin. Di hinwaran de yekemîna cîhanê ye. Komîteya Danîna Peymanê ragihandiye ku dawiya gulana 2022yan gerek e encumena giştiya birêveberiya xweser reşnivîsê besend bike û wekî destûrnameya herêmên birêveberiya xweser qebûl bike. Li gor hindek jêderan peymana nû ji sed madeyî pêk tê û li gor naveroga wê dê pergala saziyên birêveberiya xweser bi careke ve bêguherîn. Hin komîte û encumenên nû dê bêne damezrandin û gelekên kevin dê rabin. Fewza Yusuf endama Komîteya Danîna Peymana Civakî ji destgehên ragihandinê re dazanîn ku di peymana civakî de tevî sîstema hevserokatiyê dê rêjeya beşdariya jinê ji sedî pêncî be û bi vê yekê dibe destûrnameya yekemîn a cîhanê ku ew qasî mafdaye jinê. Lê ji vê yekê zêdetir çavdêr dibêjin ku ji hemiyê girîngtir pêwîst e ev peymana nû bi rizamendiya xelkê de verê be heta ku wekî qanûneke rewa bêrûnandin. Her wiha dibêjin gereke dadgeheke bilind a serbixwe bê avakirin ku bibe garantora bi cih anîna vê peymanê û her çi qanûnê ne li gor naveroka peymanê red bike. Li gor te peymana civakî bi rengê xwe yê nû heta kîjan radeyê dê ji pêdiviyên vê herêmê re bibe bersiv û gelo pêkane di siber rojê de ji maka qanûna Sûriyeyê re bibe bingeh